Beriya 65 salan di 13 mijdara sala 1960 de ji bona kê piştgiriya şoreşa Cezayirê temaşevanên hêja êdî fîlmek li sînema Amûdê hate pêşkêşkirin. Di wê fîlmê han de di wê sînemê de zêdetirî 250 xwendekar tê de hazir bûn helbet xwendekarên Kurd bûn. Lê dema ku fîlm tê pêşkêşkirin li sînemayê agir pê dikeve ji ber ku banê banê sînemayê jî pûş e agir wî pûşê han dikeve. Li gorî ku hikûmeta Sûriyê ya wê demê îdia kiribû dibêje agir ji ber kontakê derketiye bi vê sedemê. Lê temaşevanên hêja di encama wî agirê ku bi sînema ket zêdeyî 240 xwendekarî jiyana xwe ji dest dan. Dema ku mirov behsa vê çîroka han dike, nabe ku merov behsa wî lehengê han neke, Mihemed Seîdê Axa yê Deqorî yê ku canê xwe fedayî zarokê Amûdê kir. Dema ku dibîne agir bi sînemayê dikeve, bê dudilî dikeve hundirê sînema tevî wî agirê dijwar. Zarokan dixe bin piyê xwe û derdikeve. Bi vê yekê temaşevanên hêja ji ber ku agirê sînemayê dijwar bû û beştê wî hatin şewitandin, êdî Mihemed jî di wir de jiyana xwe ji dest dide. Evena giş dibin şehîdê sînema Amûdê. Îro em wan bi bîr tînin, îro mehrecana filmê Rojava jî bi vê yekê êdî dest bi mehrecana xwe kirine. Niha têne bibîranîn ev şehîdana li bajarê Amûdê ji bona kê agahiyên zêdetir em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cûdî Elî li gel me hazir e. Cûdî dema te xweş be. Niha tu li sînema bajarê Amûdê yê em dixwazin atmosfera li wir ji te nas bikin bi çi rengî ye, çawa ye, kî tê de hazir bûye. Agahiyên zêdetir em ji te bigirin kerem bik. Belê Aras dema te û hemû temaşevane jî xweş be. Ji xwe dîroka 13 mijdarê 13 mijdarê weke dîrokekî bi êş e di bîra Kurdan û dîroka Kurdan de her maye. Ji ber ku wê rojê agir bi sînemeya Amûdê ket ku hemû jî zarok bûn ku niha cihê em lê bi taybet sînemeya Şehrezad Wê demê navê wê ev bû. Ji xwe te deteyên wê gotin. Ev sîneme çawa bû? Rewşa wê demê em behsa 1960 dikin. Wê demê yani ne weke ku niha sînemeyên ku niha hatine çêkirin. Li gorî wê demê ew sînema hatibû çêkirin. Dihat gotin wê demê divê ev alîkarî bihata komkirin ji bo piştgiriya şoreşa Cezayirê. Lê li gorî kesên ku şahid, kesên ku Dîroka wê baş nas kirine û dibêjin di wê rojê de ne ew film hate pêşkêşkirin. Dibêjin filmê Tirs di nîvê şevê de ji bo we zarokana hate pêşkêşkirin û di encamê de şewata ku derketî li sînemeya Amûdê ji xwe derdora 280 zarok şehîd bûn. Yek ji wan jî ji xwe te navê wî jî got Mihemed Seîd Deqorî kesên ku bi dehan zarok xelas kirin herî dawî jî di nava agirê sînemeyê de şewitî û şehîd bû gihîşte asta şehadetê. Niha dixwazim hinekî detayên dîmenan jî ji we re bidim nîşandan. Li vê derê îro rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di heman demê de Komîna Film a Rojava hat li vê derê daxuyanî dan û li vê derê şehîdên sînemeya Amûdê bi bîr anîn. Ji xwe niha jî bi sedan rewşenbîr li vê derê hazir in, xelkên Amûdê hazir in, kesên ku bûne şahid hazir in. Dîsa hunermend Xêro Ebas jî niha li vê derê hazir e ku Hatiye Rojavayê Kurdistanê ew jî niha li vê derê cihê sînemayê Desteya Çand û Hunerê jî hebû, Komîna Film a Rojava jî hebû. Gelek kes li vê derê hazir in. Ez dixwazim vê bêjim ji xwe îro bi boneya salvegera şewata sînemaya Amûdê îro sê mehrecanê pêncemîn ya Komîna Film ku wê li dar bixe dest pê dike. Bi taybet di bin dirûşmeya çîrokên hevpar sînemeya azad e, îro saet pênca de ji xwe şahiya vekirinê ye û serasta heftiyekê jî wê berdewam bike. Ez niha dixwazim ji rewşenbîr Kurdiyar Dirê'î jî peyamekê werbigirim ka ew ji bo vê rojê çi dibêjin. Kerem bike mamoste. Destpêkê bira serê me Kurdan hemû sax be. Belê bi rastî em di vê boneyê de em sesaxê ji teveya malbatên şehîda re û em hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê di bîra xwe tînin şehîdê azadiyê. Şehîd Namre. Niha ev dîrok dema tê gotin Kurd çi his dikin? Yani ev dîrokek ji bo Kurdan dîrokekê çawa ye? Yani kesên ku wê demê tune bûn ha mezin dibin jî vê dîrokê nas dikin. Dikarî ji me re behsa wê bikî? Armanca wê bûyerê çi bû? Li gorî wan dibînî, li gorî rewşenbîrên herêmê ew agirê sînemayê pê ketiye, ew zarok şehîd bûnî, wê demê rejîma Be'sê çi dixwast, çi ji Kurdan dixwast? Belê bi rastî ji bo di wê demê de weke dibêje agirê sînema Amûdê ji xwe piştî ku vêket ew sînema bi xwe ti amadekirina weke sînema tune bû. Yanî ew ne cih sînema bû. Ya duyemîn jî em dizanin kesên ku weke serdestiya Sûriyeyê dikin ji wan re ne giring e gelê Kurd hatiye şewitandin yan nehatiye şewitandin. Ji ber wilo gava şewat çêbû, çi hikûmeta ku xwedî rûmet be, xwedî exlaq be, ew zarokên di agir de wan rêzgar dike. Ti rêzgarbûn tune bû, hikûmet ti livandin nekirin. Piştî ku bûyer qediya jî hikûmetê ti şopandin nekir. Yanî kê ev agir vêxistiye? Eger ji ber xwe ve jî ji xwe ber ve vêketiye ya hinka wa kiriye, hikûmetê ser guhê xwe re avêt. Tenê êş ma ji dayikê wan şehîdan re, ma ji xelkê Amûdê re. Lê bi rastî dema mere vê gişî bişopîne, ew rewşa wê sîstema hanî, ew rejîma ku nijadperest nêzîkî Kurda dibû, Ji xwe doza Kurdî jî di Başûrê Kurdistanê de bi hêz bibû. Di Rojavayê Kurdistanê de weke nifşê yekemîn ê zanist dixwendin ê fêr dibûn, hatin şewitandin. Me re zanîbû ku ji ber zihniyeteke vê rejîmê ya nijadperest e, ew berpirsyarê sereke yê di ber vê şewatê de. Ez vê bêjim, belkî yekser yanî nexwestin wa bişewtin lê destê wan tê hebû. Ez mînakeke bidim, me li hinek kesên şahid guhdar kir û wan got yanî ew bi xwe sê erd hebûn gerek bihata pêşkêşkirin. Yê yekemîn hatiye pêşkêşkirin, yê duyemîn hatiye pêşkêşkirin. Kesê sînemayê gotiye çê nabe yê em aliyê çîrokî de hinek bêjin çê nabe ku cara siyê were pêşkêşkirin ji ber ew jenatora heyî germ dibe. Lê paş guhê xwe re avîtin. Ew jî dîsa bûn sedem ku ev agir pê keve. Belê bi rastî ez dema divedigere van çîrokê ku hatin gotin jî weke axaftinê ku hate kir di wê serdemê de kesê serkeşiya di vî bajarê de kirin ew kesan ne xwediyê bajar bûn yanî ne bajar xwe bi xwe xwe bi rê ve dibe. Zarokê ereb jî tê tune bûn. Belê ji xwe em karin vê ya bêjin di pirtûka a sînema dişewite ya Amûdê dişewite ya Rêzdar Hesen Dire'î Amûda Tehterix de Kesayetin tekane belkî hebûn yanî ne ji Amûdê lê piraniya wê 283 zarok piraniya Kurd bûn. Kurdê bajarê Amûdê bûn, gundê Amûdê bûn. Ji ber wilo ew nijadperestên ku rêveberiya bajar dikirin zihniyeta wan zihniyeta keysbazî û girêdana bi rejîmê ve bûn. Wan dixwestin ji rejîmê re bide xuyakirin çeqa alîkarî kom kirine. Lê wan nexwest bêjin çiqa şewat û çiqa giyanên bê tawan hatin di ber vî fîlmê hanê de. Ya duyemîn jî em bêjin Ew fîlmê ji zarokan re pêşkêş dikirin, navê wê Şebeh Muntasef el Leyl e, yanî Cendexewne di nîva şevê de. Got ew ji bo zarokê 12 salî ne fîlmekî ser şoreşa Cezayirê ye. Em dixwazin çi bêjin di vê rastiyê de, yanî destê rejîma Sûriyê eger wê kiribe yan nekiribe rast e rast, lê ew berpirsyariya herî mezin hikûmetê digire û pêwist e ew kesan dîsa jî lêkolîn bêre kirin, bêne dardarvekirin de. Em bêjin rewşenbîrên vê deverê, xelkên vê deverê ji bo parastina sînemayê xelk çiqasî li vê derê asta sînemayê belav bûye ji xwe ez barim sînemayeke nû jî li bajarê Amûdê tê avakirin. Bi rastî ji sînema Amûdê jî di serdema rejîmê de dixwestin weke bûyereke ji rêzê derbas bibe. Yan wan digotin bi belatek bi serê bajar de hatiye, nedigotin komkujî ye. Lê rewşenbîrên bajarê Amûdê bi rastî jî her dem weke her sal bîranîna sînema Amûdê vejandin. Tevî ku hikûmetê nedişt rejîma Sûriyê astengî çêdikirin. Di vir de dîsa jî dixwazim bêjim xalek sereke rêzdar Hesen Dire'î bi rastî li ber sînemê rûniştî ma. Yanî çalakiyeke mezin li dar xistin beriya beriya bûyerên di Sûriyê de çêbibin. Ev rojeya kir rojeke fermî û di nav gel de bû fermî. Tevî ku rejîmê nedixwest veya bibe jî lê kirin fermî de. Rewşenbîran bi rastî li ser sînemê pir hatine nivîsandin û axaftin lê hîna jî negihiştine wê encama dawî ka sînema çawa hatiye şewitandin. Spas ji bo te. Belê spas ya te. Belê Aras ji xwe niha li vê derê hunermend Xêro Ebas jî li vir e. Heta hevalê me Şêro hinekî dîmenan bide. Ez ê hewl bidim herim cem heger hevdîtinekê bide me em ê baweyekî zindî peyama wî jî werbigirin. Çawa yî? Weşana me zindî ye. Tu dikarî peyamekê? Zor spas. Çawa ne baş in? Sax bê. Piştî demekê dirêj tu vegeriya Rojavayê Kurdistanê di bîranîna sînemayê de hazir bûye. Peyama te çi ye? Peymana min ez gelekî alîkî de xemgîn im, alîkî de kêfxweş im ku bi rastî ji bo sînema Amûdê Bo weke festîvalekê bîranîneke gelekî bi rûmet tê kirin ez vê aliyê de kêfxweş bûm. Lê di aliyê dîtir de ez parîkî aciz im bala min kişand. Gereka bi awalek bi awakî profesyonel çêbibê. Yanî em em xwediyê bajêr in xwediyê vê biwêrê ne. Û hemû Ewropiyê kesê ku hemû ji derve ji Ewropa hatine ku di riya we re wê gelek di dinyayê de ê naskirin ev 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 qetilama ku ji bo sînema Amûdê ew hemû şipê ne û li derve ne. Ez bawer im gereke parîkê hê bi baştir û bi rêk û pêk her sal ev sînema werê bîranîn ne bi vî awayî. Îro mehrecana filma dest pê dike di roja bîranîna sînemayê de mehrecana filma dest pê dike. Tu ji bo wê çi dibêjî? Ya şidî ew jî gaveke ez nizanim hê min nedîtiye lê îro mê hazir bibin em jî mêvanê we ne li wir em ê li wir hevdu bibînin înşallah. Gelek spas. Zor spas dikim kêfa min hat ronahî li vir me hevdu dît zor spas. Aras yanî di nava vê qerebalixê de me bi çavê bê kanû peyamek ji hunermend Xêro Abbas jî girtiba ku ew jî îro roj careke din vegeriyaye welat e di bîranîna salvegera Sînemaya Amûdê de hazir bû di heman demê de wê di mehrecanê de jî hazir bibe ye. Dîsa dixwazim vê jî bêjim ji xwe komîna film jî li vê derê daxuyaniyek da bi vê boneyê. Dîsa jî mêvanên ku ji derve hatinî ji hemû Kurdistanê Bakur, Başûr, Rojhilat di heman demê de kesên biyanî jî Sînemagerên biyanî jî li vê derê hazir bûn, axaftin jî kirin, her yek ji wan jî gulek li vê derê ji bo bîranîna van şehîdan danîn. Belê Cudî. Cudî beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim, dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Ew tabloyên ku hatine pêşkêşkirin ji aliyê kê ve ne û çi nîşan didin? Borîn min ev mijar ji xwe negot. Niha li vê derê ez dixwazim hinekî hevalê min Şêro vir de were hin tabloyên rastî pir balkêş hene. Destpêkê em ji ya yekemîn de dest pê bikin. Li vê derê wêneyê zarokekî şewitî heye. Dibêje ez xwendekarekî ji bajarê Amûdê me ez şewitandim tenê ji ber ku ez Kurd bûm. Li vê derê hatiye çêkirin. Kesê bi navê Emîn Ebdo çêkiriye. Li vir tabloyeke din yê balkêş heye bi rastî ku balê dikişîne ser şewatê. Ji xwe di destê wî zarokî de jî mirov dikare vê derê dîmen jî bide nîşandan. Li vir jî ev ji xwe me got yanî rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ku hem Komîna Film a Rojava ev bîranîn bi rêxistin kirine. Ev tablo jî ji aliyê wan ve hatiye dayîn. Li vê derê jî tabloyeke ku bi taybet bi awayê şewatê hatiye çêkirin, tê de pînûs heye, tê de awayê sînema nîşan didin, nivîs nîşan didin. Yanî bi vî awayî ye her şêwekarekî jê xwestiye ku bi riya tabloyekê êşa wê çaxê hem yê malbatan hem jî yên zarokan derbixîne. Ev jî derdora 20 tabloyan zêdetirî 20 tabloyan jî li vê derê hatine danîn. Her yekî jî navê wî kesî li vê derê hatiye danîn. Niha ez karim vê bijim bîranîn li vê derê bi dawî dibe. Di saet pênca de jî ji xwe wê mehrecana sînema ya ku demekî dirêj amadekariya wê tê kirine wê li navenda çand û hunerê ya Mihemed Şêxo dest pê bike. Gelekî spas Cudî ji bona kê agahiyên ku te me re parve kirin te me serwextî atmosfera li çalakiya li bajarê Amûdê kir. Gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku hûn beşdarî me bawekî zindî bûn.